حلمی تاج دمیر میوانی منه تماشاوانه نهیجه سروکی دزگاه راپرسیه اپتیمار سلاف بوته برس تاج دمیر راپرسیه گوته نکرن شکستنا دنگین آک پارتی زیده بونا دنگین اپوزیسیونی الگورا راپرسیه گوه کری بچه و هنگری دیدن Tabii AK Parti'nin oyları bir süre düştü özellikle. Dengin AK Parti demi pataya koronayı da ve demi abori şikestine ki xarbu ji sadi çelüdü dakata hatta sadi süpinç le demin davida hükümet hin bergeri peş xistine em dibinin dengin AK Parti bervacı zede dibin beriya dû meha mehen lêkolîn kirin wê demê sedî sî û pênc derçûn di meha tîrmehê de me dît ku bilindî sedî sî û heft bûye li derbarê vê mijar de dema em lê dinêrin sedî heftê xelk aborî wek pirsgirêka sereke dibînin sedî şêst û pênc heftê aborî derdikeve lê dema em dipirsin ev pirsgirêka aboriyê kî çare ser bike wê demê dîsa sedî sî û dû dibêjin AK Partî dikare vê pirsê çareser bike ji ber vê xelk hê jî dijberên opozisyonê wek çareser nabîne dem AK Partî ji sedî sî û pênc heta sî û dû dikeve ku wek ji bo pirsgirêka çareserkirina pirsgirêkan برێز تاشدەمیرنها ئەو ئەنجامên راپرسیان گوتە راگەهاندن jî niha aliyên AK Parti Cumhur û millet yani zêdebûnê nagirin sedî pêncî point yek ê ku bikarbin zêdetir bigirin her wiha hilbijartina serokkomariyê de jî bandora balansa HDP çawaye birêz taşdemîr Tabii AK Parti açısından ji bo AK Parti ji bo Serokkomar Erdoğan jî girtina sedî pêncî di metirsiyê daye lê dema em hilbijartinên 2014 û 2018 em wek rapirsiyek me herî nêzik me dîtin em li gor nêrîna me tu partiyekî tu namzetekî niha derneketiye pêş Erdoğan gelo HDP de deng bide Tîfaqa Milletê yan taybet namzetê xwe derxe ew ne diyare car carne nêzîkî Tîfaqa Milletê dibe ku dibêje eger win namzetekî baş destnîşan bike em ê piştgirî bidin hin hişyariyan dide lê ev çi qas cîbî cî bibe dêde me pêş de derkeve meydanê lê di warê HDP de em li gor berê dibînin ku hinek HDP lawaz bûye li bajarên Bakurê Kurdistanê dengên CHP hêdî zêde dibin dema em bûyerên berê jî bînin ber çavê xwe gelo Kurd dê bikaribin kîja partî derkeve pêş em dibînin ku Kurd dîsa herî partiyek û nêzîkê xwe dibînin AK Partiye em me di demekî nêzik de rapirsiyekî kir me got gelo piştevanî ji bo dayîkên Diyarbekirê çi qaseye em dibînin piştevanên HDP jî sedî sî çalakiyên dayîkên Diyarbekirê baş dibîne erênî dibînin belê spasiyatet kim birêz Hilmî Tajdemîr peyama te gihişt serokê navenda rapirsiyên civakî Optîmar ji Stenbolê mêvanê
annelere destek anlamlarında